Encûmena Asayîşa Navdewletî biryar da ku şeş mehên din alîkariyên mirovî di deriyê Bab El Hewa re derbasî Sûriyê bibin. Em êdî ji we re behsa biryarên Encûmena Asayîşa Navdewletî di derbarê vekirina deriyên alîkariyan ji bo Sûriyê bikin. Deriyê ku tekane alîkarî tê re derbas dibe, deriyê Bab El Hewa ye. Encûmena Asayîşa Navdewletî biryara gihandina alîkariyan ji bo Bakurê Rojavayê Sûriyê me behs kir şeş mehên din dirêj kir. Îro dirêj kir. Niha we dît nûnerê Sûriyê jî diaxivî Sebbax. Biryar bi dengên bi piraniya dengên endamên Encûmena Asayîşa Navdewletî ji hate standin ku ew derî wê şeş mehên din vekirî bimîne. Dawîtirîn kerwanê alîkariyên mirovî ku ji 30 barhilgiran pêk dihat roja şemiyê yanî heftê vê mehê meha çile 2023 bi riya deriyê Bab El Hewa re derbasî wan navçeyan bûn. Ew navçe di dest kontrola opozisyona Sûriyê de ne yanî li wan navçeyan bêhtir Cebhet Nusra hikûm dike. Kî sûdê îstîfadê ji vê biryarê dibîne? Vê em ê ji we re behs bikin. Bêhtirî 4 milyon kes sûdê ji alîkariyan dibînin ku ji xwarin, av, cil û berg û kel û pelên din pêk tên. Yani ew alîkarî vê ji we re bêjim. Ev biryareke encûmenê niha ku daye alîkarî di deriyê Bab El Hewa re derbasî Sûriyê bibe, Rojavayê Kurdistanê ti îstîfadeyan jî ti sûdê ji wê alîkariyê nabîne bira ev di bîra we de be. Ji wê hejmarê 2 milyon û 500 hezar kes koçberên navxweyî ne. Yanî yên ku di nava xaka Sûriyê de koçber bûne. Yanî meselen ji Şamê, ji Dêrezorê, ji Reqa, ji Hema, ji Humus, ji hinek deverên din çûne li wan deverên ku niha di bin kontrola opozisyona Sûriyê de ye, bi li wê derê bi cî bûne. Ji wan jî 80% jin û zarok in. Li heman navçeyên Bakur û Rojavayê Sûriyê 725 kampên wan koçberan hene. Ew ê alîkariyê yanî alîkariya ku derbas dibe ev kesên ku ez ji we re behs dikim ew ê sûdê ji wê alîkariyê bibînin. Yanî 250 hezar koçber û 80% zarok û jin in. Li gorî amarên rêkxistinên navdewletî ji wê hejmarê jî 2 milyon û 200 hezar kes ji alîkariyên xwarinê êdî wê sûdê bibînin yanî ji vekirina deriyê Bab El Hewa yanî yan jî ji dirêjkirina şeş mehan ya vekirina deriyê Bab El Hewa wê 2 milyon û 200 hezar alîkariyên xwarinê yanî wê ew qas kes ji wan alîkariyên ku tên di warê xwarinê de wê sûdê bibînin. Her li gorî zanyariyên neteweyên yekbûyî bi dirêjkirina biryarê dî wê ava paqij jî bigihê çiqas kes 2 milyon û 650 hezar kesên ku li wan navçeyên Sûriyê dimînin yanî ew navçeyên di bin kontrola hikûmeta yan jî kontrola opozisyona Sûriyê de. 50% ji saziyên tenduristî jî wê ji wê alîkariyê Sûriyê bibînin herwiha zanyariyên tîma hawar koordînatorên bersivdana Sûriyê saziyeke sivîl e. Ew sazî diyar dike ku ji destpêka cîbicîkirina biryara Neteweyên Yekbûyî hejmar 2585 ku 2021 sala 2021 hatiye standin û biryara 2642 ew jî di 2022 de hatiye standin mehane di navbera 600 heta 800 Barhilgir derbasî wê navçeyê dibûn yanî di deriyê Bab El Hewa re derbas dibûn. Roja nehê meha Tîrmehê 2021 biryara 2642 li Encûmena Asayîşa Navdewletî hatibû nûkirin. Piştre 12 Tîrmeha 2022 careke din biryar hate nûkirin. Ev biryara ku îro dîsa hate nûkirin yanî ji bo dirêjkirina deriyê vekirina deriyê Bab El Hewa. Sala 2014 Encûmena Asayîşa Navdewletî biryar da ku alîkariyên mirovî bi riya çar deriyên sînorî derbasî Sûriyê bibin. Lê piştra ew biryar pêk nehat, nehate cîbicîkirin. Hinek veto hatin kirin, aciye veto hatin bikaranîn, mafên veto hatin bikaranîn. Tenê deriyek ma, ew jî deriyê Bab El Hewa ye. Ji ber vê yekê jî ev deriyê Bab El Hewa bêhtir beşekî Sûriyê ji vekirina wî derî. sûdê dibîne, beşên din bêguman hîç sûdê jê nabîne. Meselen beşên yan jî navçeyên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ev ti alîkariya ku ji wî derî derbas dibe nagihê wan navçeyan.